Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana mîro behsa teqwatî çi ye? Teqwatî bi cil û bergayê, bi erebayê, bi forsê ya bi qelpê safî ye. Em behsa wî bikin li ser hîkayekî wisa xweşik heye. Ez ê behsa wê hîkayê bikim û li serê hinkî dewam bikim înşallah teala. Divê li ciyekî xanîkî hebîye wisa weke odekî bîye. Îca jê derketine kesê nemaye mişk çûne wê derê. Wa di cîkî de qulekî çêkirine û ketinekê wan wî xanî de ji xwe re geriyane kêf kirine vesaîre. Rokî dîqeta pisîkekî dikişîne ku wan mişk dûr dane. Û pisîk tê xwe awakî dixe wî xanî hebkî deheba digire mişkê din jî tev direvin dikevin wê qulkê xwe vedişêr. Tabi pisîk jî wanê digire dixwe. Van mişka li wirê newirin derên pisîk li wê derê ye. Li hev rûdinin em çawa bikin çawa nekin yek ji wan dibe heyra em ê bisekin kingê pisîk ji vir çû hê em ê derên ku ji vir neçû em derkevin. Dimînin rokê du ro ê mişk in sebra wan nayê dûr da. Pisîk jî sebra wê nayê bêsebir bûye. Pisîk dinêre wa sê ro qediya ku mişk derneketine. Pisîk dibe wala viya viya way nabe divê ev şeklekî ez van mişka nexapînim van mişka wê derneyên. Pisîk radibe şalkekî ji xwe re tîne hîkaye û weka şaşekî dide serê xwe tizbiyekî tîne dide destê xwe ser şalkê rûdinê. Mişekî dinêre pepûk rebin wa ku pisîkê çi kiriye şalkê aniye şaşik daye serê xwe tizbî daye destê xwe û la îlahe îllallah dibêje filan. Allah dibe ev pisîk çi bêje. Dîsa kes newêre derê dibên belkî me dixapîne falan. Werhasil dibên heyra wela ev der mekanê me ye. Şikayê em awakî bikin yek ji me qene em derên. Werhasil nava xwe de yekî tespît dikin dibê tu derê şika tûrekî bavêje çawa ye ev yê mişkê anê dertê dora pisîkê diçe tê filan qet pisîk eleqa xwe jê nayne tê diçe dikeve qulkê dibên çawa ye dibê wela qet eleqa xwe ji me nanî dibê. Allah Allah yekî din dertê yekî din dertê neyse mişk dinêrin nav Xwedê ku eleqa xwe ji wan nayne. Mişk du heb sê heb dertên heta yek diçe ser şealka wê ewa diçe ser ciyê wê diçe ser serê wê nere qet ku pisîk eleqa xwe jê nayne û vana diçin dikevin qulê dibin wela heyra pisîk dev ji demekî ji dinyayê berdaye way ji xwe re îbadet dike yanî werin em derin ji xwe re ew de ciyê wan e û mişkê ewkê tevek dertên. Pisîk dinêre eya ku wa tevek derket hebekî nema dene berê pisîkê li qulkê ye. Û pisîk hema radibe elel ecele şaşika xwe serê xwe datîne dixe wê qulkê qapat dike digire û dibe sedeqallahul ezîm el fatîhe û bi mişka dikeve wiya li wir digire wiya li wir digire wiya li wir digire werhasil bi cil û bergê xwe radibe wan mişka dixapîne û wan mişka dixwe. Îca gelî temaşevana gelî Müslümana em bi cil û berga neyên xapandinê. Heta Resulullah aleyhisselatü vesselam di hedîsa şerîf de dibêje dibê Xwedayê Teala li cil û bergê we nanêre, li apartmanê we em bêjin li li erebê we nanêre, li emelê we dinêre. Xwedayê Teala jî di ayetê kerîme de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim İnne ekremekum indallahi etqakum bi teqwayê. Teqwa çi ye? Teqwa tiştê ku Xweda jê hez kiriye meriv wî bike û tiştê ku Xweda jê hez nekiriye jê aciz e meriv wî neke ew ya hanê teqwa ye. Îca maalesef îro di zemanê me de heqîqeten em pir bi cil û bergê xelqê tên xapandin yanî. Ti nêrê hinek însan hene elîbêtkê jî nexwendiye rûyê xwe berdaye maşallah rûyekî mukemel û şaşika spî jî daye serê xwe xelpê tê xapandinê. Apê Hecî madem te elîbêtkê jî nexwendiye te rûyê xwe berdaye tişkî pir baş e suneta Hetê Resûlullah ye. Şaşika spî nede serê xwe şaşika belek bide serê xwe. Ha şaşika belek li hesabê wî nayê, şaşika spî dide serê xwe û însanê me jî pê tên xapandinê. Li gelek ciya hinek însan hene, li gelek ciya hinek însan hene wada xwe dibe ku tiştekî jî zanin. Nav û dengê wan bi şekilekî derketiye, xelk reklama wan didin, peznê wan didin, wila filan kes işte nivişta çêdike, Hebekî bi 100 dolar ye, bi 100 euro ye, insan bi çiqas ye, ew peznê wî didin filan bêvan halbikî halbikî boş tiştekî wiha jî tune ye. Eger mesele cil û berg bûna, cilê Hezretî Ebû Bekir û cilê Ebû Cehil ji hev bûn. Her de jî fîstan li xwe dikir, serê her de jî şaşik hebû. Ama qelbê Hezretî Ebû Bekir li ku derê û qelbê Ebû Cehil li ku derê. Û qelbê vê pisîka me ye ku mişka xapan dike derê yanî. Maalesef îro maalesef îro meriv bala xwe dide ke gelek gelek însan meriva dixapîne. Ti radibî diçî ba hinek esnafa we weka mikum li serî wî ye yaxud piçek riyê xwe jî berdaye hinek esnaf em ji hev biqetîn tev na. Îca min der pişt xwe jî hinkî ayet mayeta daleqandiye Quran li wê derê falan. Tu dipirsî tu dibê vî esnafî çi aman dibê jê dûr bin aman dibê jê dûr bin welle bîlle dibê en sextekarê çarşî ew e dibê. Peki çi heqê me heye em wisa bikin çar ro emrê dinyayê ye. Emrê dinyayê ku here hewtê em çima xelqê dixapîn Xweda dibê kî ez kefîlê rizqê we me ez ne kefîlê îmana we me. Er-rizqu alallah dibêje, rizq ez didim. Nihana meriv binê erdê dikole kurmik dertên, rizqê wan kî dide? Xweda dide. Ana tu li hewayê dinêrî dinyakê mêş û kermêş û moz û filan û bêvan diçin tên bi qet trilyonan e rizqê wan kî dide? Xweda dide. Tu li behrê dinêrî bê hed û bê hîsab cûr be cûr mesî tê de ne rizqê wan kî dide Xweda dide. Tu li însana dinêrî îro halê hazir 8 milyar însan li ser rûyê axê hene kî rizqê wan dide Xweda dide. Xweda kefîlê rizq ama Xweda ne kefîlê îmanê ye. Em têkevin eteriya îmana xwe îmana xwe. Şeytan zor dide me ji bo çar quruş malê dinyayê û em jî ji bo malê dinyayê em maalesef maalesef en tiştê ku Xweda ji aciz e vir e. Çunki Xweda dibe lanetellahi alel kazibîn. Kî vira bike lanet lê were em vira dikin. Em dê vî gomlekî pir baş e, van zeytûna pir baş in. Efendimê xwe re bijin vî qumaşî pir baş e. Ma tiştekî wiha tune ye, vê zeytûnê pir baş e, vê şekirî pir baş e filan e bêvan yanî ji bo ku em bifiroşîn yanî. Yanî êdî maalesef êdî guven bi me mela jî nayê. Cahil bi me mela jî maalesef guven nakin yanî. Û ji alîkî de jî heq lê ne yanî. Tu bala xwe didiyê ke yaw divê filan mele rast xeber dide. Filan mele rast xeber dide yaw. Çiqas tiştekî eyb e yaw. Em ji ku derê hatine ku derê yanî. Îca Xweda her tiştî dibîne û Xweda alimê her tiştî ye. Tiştê berî û ana û pêş de wê çê ve haya Xweda ji her tiştî heye. Xweda nêzîktirê damara me ye şahê ye jî. Û gava ku em bimirin em ê hesab bidin Rebbê xwe, xwe hesab bidin Xweda. Ti kes hesabê ji me nepirse. Madem ku em ê hesab bidin Rebbê xwe, em hesabê wê rojê bikin, wê rojê bikin. Niha na, niha na ku meriv diziyekî dike, meriv mêrkî dikuje, meriv xedakî dike, dewlet gava ku meriv digire dixe hefsê, di hefsê de em ji xwe re di serê xwe de. Em dibên em ji hakim re bêjin çi yaxud em ewqat digirin ewqat tê hefsê dibê tê wiha bêjî wiha bêjî wiha bêjî wiha bêjî wiha bêjî ji bo hakim te berde. Pekî hakimê en mezin Xweda ye. Em ji Xweda re çi bêjin? Em nikarin haşa sume haşa Xweda bixapênin yanî. Em bi cil û bergê xwe xelkê nexapînin û em bi cil û bergê xelkê jî neyên xapandinê. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.